Birêz Silêman careke din dema we xweş be bi rastî peyama we pêşî nedihat fêmkirin deng pirsgirêk tê de derdiketin. Yanî ez dixwazim hûn him helwesta xwe wekî PYD'ê nîşan bidin û him jî ji niha û şûnde wê PYD'ê çi bike li hemberî girtina Kurdan li deverên di bin kontrola hikûmeta Sûriyê ava guhêz de. Rast e ême îro daxuyaniya ku me belav kir li ser navê partiya me ji ber endamê partiya me raste rast bi şêwazekî zanabûn di nava Şamê de têne girtin. Îro sibehê bi vî şêwazî agahî hat belavkirin û destdirêjî endamê me û berpirsê me kirin taybet jî di asta bilind de ku rêvebirên me yên qada Şamê bi giştî ya rêxistinî berpirsê saziya me ya pîroz ya malbatên şehîdan û endamekî dîtir yê endamê partiya me. Bi rastî em vê şêwazî dinirxînin vêna vê qonaxê. Ji ber qonaxekî veguhêz e û tertîbatên bi giştî ku di nava Sûriyeyê de desthilata nû ku bi rê ve dibe, taybet berî niha jî gelek karên wa yên xirab di vî derbarî de taybet li herêmên dagirkirî li Efrîn, Serêkaniyê û Girê Spî û li hinek herêmên dîtir. Weka ku tê naskirin ku di nava Sûriyeyê de jî mozaîkekî gelan heye, civakekî Pir reng heye, taybet di nava bajarên mezin de wekî Şam û Helebê û hinek bajarê dîtir jî bi piranî. Ji bo wê em vê dibînin, metirsî ew e ku bi zanebûn û bi tirsekî belav bikin nav gelê me de, guhertinekî çêbikin, berê Kurda li kombûnekî çêbikin, wekî ku berî niha li beramberî Elewiya dana meşandin, li beramberî Dirziya jî dana meşandin û bi zihniyetekî gelekî kevneperest û Li beramberî rengê dîtir, netewên dîtir, zimanên dîtir ji bo wê metirsî bi vî şêwazî ye taybet li beramberî gelê Kurd e niha bi vî şêwazî derdikeve taxa Kurda ya kevnar Riknedîn li Şamê jî gelek hêzên yên emnî Emin el Am ev çend ev demeke di nava taxê de liv û tevgerekî ne normal didine meşandin tehdîd jî hene belavkirina hinek lîsteyên ku dia dikin ku ewanakî amade kirine ev hemû jî li beramberî kesên ku siyasetê dikin kesên ku bi şêwazê aştiyane bangawazî dikin û ji bo xatirê avakirina Sûriyeyê nû xwedî nerînên gelekî hestiyar û taybet hûn ji Kurdên Kurdên ku van li van deveran dimînin re çi dibêjin? Yani yê ku li Şamê dimînin yan jî li deverên cuda dimînin ku bi rastî jî hemleyek niha li hemberî wan heye. Hûn ji Kurdan re çi dibêjin? Him ji bo xwe biparêzin him jî ji bo herî kêm nebin hedefa van hemleyên bi vî awayî. Bêguman yê me em xwedî siyasetekî demokratîk in, xwedî stratejiyekî di nava Sûriyeyê de ne, xwedî siyasetekî niştîmanî Sûrî ne jî. Yanî di nava kûraniya Sûriyeyê de ême wekî partî em xwedî projeyek in ji bo xatirê hemû Sûrî û her tim jî me bangawazî kiriye ku bi şêwazekî aştiyane, bi şêwazekî biratiyê, bi şêwazekî îtîfaqê ku ev qonaxa veguhêz ya ku gelek hêz dixwazin di nava wê de di siyasetekî cuda bidine meşandin, siyasetekî ku hereman ji hevdu qut bikine. Yenî ev siyaset berê wê dikeve parçekirin û berê wê dikeve ku gelê Sûriyeyê bi hevdu bidê şerkirin û hevdu neqebûlkirinê de. Ji bo wê bangewaziya me ji bo gelê me jî ku em xwedî siyasetekî û stratejiyekî ku em li hemû xak û erdingariya Sûriyeyê bimênin, em li wê dirê em siyasetekî demokratîk bidine meşandin, em xwedî helwestên niştîmanî Sûrî bin, em heta dawî ji bo yekîtiya xaka Sûriye, ji bo biratiya gelan, ji bo jiyana hevbeş em tekoşîn bikin. Helwesta me Bi vî şêwazî ye. Bê guman yê me îro roj Kurd di nava Sûriyeyê de faktorekî gelekî bihêz in. Taybet li Bakur Rojhilatê Sûriyê û bi giştî wekî siyasetekî demokratîk û niştîmanî. Sûrî ji bo wê ew zanin jî ku Kurdên me jî zanin, hevalên me jî zanin ku em xwedî hêzekî gelekî mezin in. Îtîfaqê me jî bi Şamê re hene. Yanî belkî di carna em naxwazin em rejîma Şamê ya niha em bêjin desthilata veguhêz em bêjin wela wekî rejîma berê ye. Em hîn dil nahêlin em em bi vî şêwazî bêjin ji ber hêviyê me hene ku em karibin bevdû re kar bikin. Israra me heye ku em beşdarî avakirina Sûriyeyê ya nû bibin û em wênakê demokratîk bikin û em rola baş tê de bileyzin ku em ji bo xatirê hemû Sûriyeyê tekoşîn û xebatê bidine meşandin. Ji bo wê em di wê de jî bi israr in û îtîfaqê me jî ku ê ku bûne em bi israr in ku em va îtîfaqa jî bimeşînin. Çima ez va dibêjin? Ji ber ku wê belkî niha derkevin bêjin wele ne em in ê dikin, wele hinek hêzên derveyî me ne, hinek amşat in, Ne di bin serweriya me de hatiye meşandin, ne bi dilê me û raya me hatiye kirin, ev jî nayê qebûlkirin. Yanî Ne mesele mesele ne ev in yanî belkî hinek çekdar li kolana hebin girêdayî van koman bin lê belê helbet zindan ne girêdayî wan. Zindan yên dewletê ne. Dixwazim bi kurtayî tu vê jî ji me re bêje birêz Silêman. Yanî ev bandorê dê li danûstandinên vê herêmê wê herêmê bike eger ku bi rastî jî ev ê pêngavê berdewam kir. Bi kurtayî. Ême me di daxuyaniya xwe de bi zelalî gotiye, bangawaziya me ew e ku bi lez bi lez endamên me, rêvebirên me werin berdan, serbest werin berdan. Em ji bo wênakê jî bi israr in ku em tekoşînekî bi aştiyane em em bikin û em siyaseta demokratîk pêş bixine. Em heta niha jî min got em bi zimanekî nerm dibêjin. Em bi zimanekî ku em îtîfaqên heyî jî em biparêzin û em nehêlin heger destin hebin ku vê pêvajoya ku em miletê me jî çaveriyê wê ye, em jî ji bo wê nakê tekoşîn dikin ku em bidê sekinandin yan xirakirinê. Heta weke niha em bi israr in Ji bo ku îtîfaqek çêbibe, ji bo ku em bi hevdu re tekoşînê bikin, ji bo wê gerek ev kes werine berdan û careke dîtir bi şêwazên bi vî rengî nêzîkatiyê û girtinên vî rengî ku tirsê belav dike ku jiyana siyasî dide sekinandin, gerek e ekîd newne qebûlkirin û tiştê ji bo wê wênakê gerek werî kirin. Belê. Silêman Ereb Hevserokê Nivîsgeha Têkiliyên Giştî ya PYD'ê. Gelekî spas hûn beşdarî bultena me bûn. Spas xweş serçav.